Îran û Amerîka di rikeberiyekê de ne li dor avêtina gava yekem ber bi vejandina rêkeftina navokiya welatên mezin ên cîhanê li gel Îranê. Amerîka dibêje divê berê Tehran bi temamî pêgiriyên xwe bi pîvanên rêkeftinê pêk bîne û Îran jî dibêje na, divê Amerîka berê cezayan ji ser wê rake. Ji bo ronîkirina vê mijarê niha Diktor Mehmûd Ebbas şîrovekarê siyasî ji bajarê Houstonê wîlayeta Teksasê bi riya Skype bi me re ye. Dem baş Diktor Mehmûd, diyar e nermbûnek çê dibe ye di navbera Amerîka û Îranê de. Tu dibêjî wê nêzîk Amerîka vegere nav rêkeftina navokî ya ku Trump sala 2018 jê derketibû? Silav û rêz ji te re û ji bînerê dila re. Ez bawer nakim ku nêzîk vegerin ji ber ku xalek li vê de giring heye, hilbijartina Îranê di hey meha şeşa de ye dest pê dike û îro nakokî di navbera grûpê konservatîv û yê liberal de gelekî xurt e ser vê bi taybet ser vê disekinin ser têkiliyê ku bi Amerîka re ji bonî programa netewî ya atomî. Ji ber wilo ji ku ez bawer nakim ku wê bikine ti xala di vê dema ha de yanî dikarê bêjê ve her sê çar heyê ha de bes nakeve wê wetayê inu guftugo di navbera we de di pişt berda de çênabî meselen lê mêzêna daxwaziya Mihemed Cewad Zarîf dibêje dibê lazim e dûrpêçkirina ekonomî ser me hilên berî ku em guftugoyê dest pê bikin ya berî em vegerina yanî nakokiyê ku di navbera me de em serrast bikin. Taban Antony Blinken duh axiftineke gelekî giring kir, got ku ev dûrpêçkirin wê nû neyêhilandin heta ku Îran yanî va têkiliyê ku me re berî hatine kirin ku nevegere yanî dixwest ku lazim e vegerine peymana 2015 ew peymana 2015 bi nisbê ji Îranê re gelekî giran e ji ber ku ji 2015 Divê pêgiriyên gelek tund bibin ji xwe daxwaza Amerîka ji di vê derbarê de wayê Diktor Îsraîlê tiştê balkêş di vir de Îsraîlê hinekî rexne li helwesta Amerîka yan jî nêzîkbûna Amerîka ber bi Îranê ve kir got ew ê rê veke li pêş Îranê ku çekên em dibêjin navokî vehewîne. Ev yek dikare tund bibe di navbêna Îsraîlê û Amerîka de eger Amerîka ber bi wê alî ve çû? Na wê ne wê nekeve wê wetayê de ku çek xirabûn neqeva Amerîka Îsraîl diçe vê Îsraîl taban dew ji ke berjewendiya xwe dixwaze û dîsaneke ev ji ke Îran Îsraîl ji ke îro di heyva werê de ew jî di hilbijartina de Netanyahu îro ji ke dîsa roleke di leyzê de giranbûneke Îsraîl xuya ke di hundirê hundirê Îsraîl de ew giranbûna xwe di Îsraîl de da dûrpêçina yanî da yanî gotî qizincîna bike ji vê hilbijartinê ino em nahêlin ku tiştek Îran ser bikeve heta ku yanî parastina Îsraîl neyê pêşkêşkirin. Bes lê meyzîne ez çima Netanyahu ava ha gotiye bawer dikim ji ber ku Amerîka hinek rê vekir ji ser dûpêçkirina Îranê. Li meyzîne Îran îro ew perê wê nayê ku li Koriya Başûr îro hatiye vekirin dor milyarek dolar li wê dê girêdayê bû hinek perê wê nayê ku li Yaban bûn yê li Uman ev peran îro di tê vekirin di demeke ku ev timam bi daxwaziya Washington hatiye teban Ne Kurya Başûr jike û ne Yaban û ne Uman jike ev vekira ha vekir yanî perê Îranî ku li wê dê girêdayî bûn nehate vekirin bê ku yanî teban erîniya Amerîka ser bê kirin ser yanî ser wana daya wana ku rê daya wana ku perê Îranî bidine wan. Eva ha Gaveke didê didê xuyakirin nû Amerîka belkî rê deriya ji Îran re divekê weke ku Mihemed Cewad Zerîf gotiye. Amerîka rê ji wan re vedike Diktor li Îran doh li ser serkirdeyê mezin ê Îranê Ayetullah Elî Xamîneyî gotibû ku eger Îran pêwîstî pê hebe wê uranyumê bi rêjeya 60 ji sedî geş bike. Wê demê tu dibêjî Îran yanî Ne pêwîstî bi Amerîka nîne dema ku bixwaze bernameya xwe ya navokî pêş ve bibe. Yanî ew cezayana bi awakî rasterast yanî bandorê nadin ser Îranê ku heta serkirdeyekî wiha axaftinê wiha dike? Na kak Ned Price yê berdevkê Wizareta Derve da xuya Gun ev axiftina Xamineyî xiftineke ne di cihê xwe de yanî 60 pir 60 sedî got bigihîne 60 sedî tîcara di warê science de ilmî de nikarê bike ya di yek ya di duwa jikê wê nikaribê bigihê wê wetayê de ji ber ku û dorpêçkirina ku li ser em dî Îranê. Lê mezînê ji sala 2017 yanî perê Îranî salana digiha 121 milyar dolar îro ser wê dûrpîçkirinê giha peya bû 8.5 milyar dolar. Yanî tu mezînê ekonomîka Îranî nid wî wetayê de ku karibê vî karî ha pêk bînî yanî û bi taybet Rûsya wê alîkariyê nikarê pêr bike divê wêrana ekonomî de pêre. Ev axiftineke propaganda bû taban li vê dê tilê mêzênê di ew Xameneî piştgirtiya kesê yanî muhafizîn dike yan yê Ev grûpa ku îro nakokî neqeba wa û yê liberal de di warê hilbijartinê de ez ber piştgirtiyayê dikir. Ez bawer dikim ew weke axiftineke ne di ciha ne diplomasî jî bû ne siyasî bû. Blinken ji gelê vegirand. Belê. Ev zelal bû diktor bibûre ez dixwazim bêhtir pirsan ji te bikim ji ber dem jî gelek nîne. Helwesta Ewropiyan di vê derbarê de çawa ye? Em dizanin ku Ewropî ji berê de dixwestin ku di vê rêkeftina 2015 de bimînin lê careke din rêveberiya Trump di 2018 de jê derket û niha jî Amerîka hewl dide ku vegere nav rêkeftinê lê divê Îran pêgir be bi pîvanên rêkeftinê. Wê demê yanî Ewropî çiqas rehet in ji vê helwesta Amerîkî roja îro? Ez bawer nakim Ewropî wê gelekî biêşin pê ji ber ku nû dê diwar nade wextê ku Îran ser vê zordestiya xwe bimînê wê hinek di berjewendiya em ê Ewropî di hundirê Rojhilata Navîn de bê xira xirakirin ji ber ku nû bi dibin yanî li çarçofa mezin lê dimêzînin mesela etonomî ye bes di bingeha xwe de ne mesela etomî tenê ye mesela destdirêjkirina Îranê di Yemen de destdirêjkirina Îranê di Sûrî de di Iraqê de di Libnan de û di Rojhilatê Navîn timamî de eva ha timam berjewendiyê Amerî Ewropiya lê tê xeribandin bes bi taybet aştî di hundirwê Rojhilatê Navîn de berjewendiya Ewropiya li alîkî bes aştiya bi şertê ku Îran wê destdirêjkiriniyê nekê li vê derê teban li vê dê nakokî heye ino gelo wê vegerina dî peymanda navbera Obama û Îranê wela wê bimînin ser dûrpêçkirina Trump kirî ez bawer dikim wê Rêveberiya Biden wê li ser her du ka bisekinê wê têkilînî nû bê kirin. Wê tiştine nû dexin ser vê. Bibûre diktor ji ber dema me gelekî kêm e bi kurtî tu bersivan bidî. Gelo rêkeftineke wiha wê aştiyê li herêmê çê bike eger tu bi kurtî bersivê bidî? Belkî bibe yek ji wa xalê sereka nû lazim e aştî bê kirin, lazim e Îran destê xwe dirêj neke, bi yek ji wa xala bê nû wextê ku peyman çê bibe û tê rêkeftineke bikine rêkeftina duristî gereke Ji we xela inu ti zêde dirêjkirî yanî destê Îranê zêdebûn nekeve Iraqê de û nekeve Sûrî û nekeve derê dî de ez bawer dikim ev yek ji we xalê sereke bê wê li ser bisekinin. Doktor Mehmûd Ebbas şîrovekarê siyasî tu ji wîlayeta Teksasê bi me re bûyî gelek spas ji bo beşdarbûna te. Spas dikim bên xêr xweşiyê de.